هەواڵین هێژە گەلی کوردستانیان هم بخێر هاتن هەنێ بەرێ ئاگاهەیەکی کن دixwazim bêjim hevalên hêja me berê çend saetan bernameyek çêkir bernameyê de armanca me ew bû mijara me ser ramana netewî bû ramana netewî çawa pêşkeve bi taybet li diasporayê milletê Kurd çi dikare bike ji bo pêşerojê ji bo serxwebûna Kurdistanê bi rastî ji bilî axaftinê em çi dikarin bikin em çawa dikarin ji hizir yani ji teorî bi Kurdiya wî bîrsazî çawa em dikarin derbasî bizavsaziyê bibin yani pratikê bibin em çawa dikarin hizir û ramanê xwe ji bo avabûna mafê revayî mafê xwezayî ya milletekî bindest milletekî kevnar xwedî dîrokeke mezin çawa em dikarin ji bo wî li Ewropa li dunya li Almanya ji aliyê felsefî aliyê siyasî aliyê exlaqî aliyê zimanî û aliyê civakî çawa em dikarin hevd û pêş bixînin em çawa dikarin ji fikir ji hizir derkevin jiyanê me behsa vî tiştê kir nêzîkî 2 saet 3 saet berdewam kir û spas dikim hemî Kurdistaniyan peywendiyekî tekîliyekî pir xweş destnîşan kirin ji 4000 zêdetir însan di demekî kin de tevlî bû guhdarî kir di sûd hevalên dilsoz parve kirin û bi sedan heval jî ecibandin tevlî bin fikrê xwe têda xistin mixabin diyar dibe wexta Kurda tiştekî xêrê û xweşî kir neyar dikevin devrê de çi bû me fehm nekir nav 10-15 deqeda ew xebata me hat feşilkirin hat tunekirin yani Facebook jî dijî me bikar anîn di axaftinê me de qet peyvekî heqaret qet peyvekî bêrezî û qet peyvekî ji nirxên însanetî dûr çê nebû nayê çêkirin jî em qebûl nakin ji ber ku serxwebûn nirxeke însanetiyê ye serxwebûn nirxeke mirovbûnê ye xweşikî rindî evînî û dilşadiya hemî mirovahî ye çi qas millet ser bi xwe be dewleta xwe ava bike ew qas aşîtî û însanetî çêdibe ew qas miroviyetî pêş dikeve ew qas nirx û zanistî û şaristanî aşîtî pêş dikeve bifikirin milletên ku dewlet tune ye temamî dikeve destê tîrana dikeve destê jiyaneke bêserûber bi hêz ew dikarin çavê hemî bi hêza ji ortêra bikin em wexta ya jî bîr nekin hevalên hêja çi wext Kurd dest bi karekî xêrê bike çi wext Kurd ji bo yekîtî ji bo yekîtiya milletekî bindest ji bo avakirin berhevkirina hêzên xwe ji bo armanceke pîroz çi wext destnîşan bike yan jî dest bi karî bike neyarên derve û neyarên ji hundir rola xwe dibînin ji bo wî xebat baş vekeve her tişt dikin ji xwe me berê salekî ev tişt bi cevê xwe dît dema cenabê serokê milletê Kurd serokê hizra serxwebûnê xwedê jê razî be eger ew hizra serxwebûnê di nav salekî de wisa milyonan Kurd neanîba cemhev dema referandumê û piştî referandumê ew qas mezin ji derve û ji hundir hemî dewletên dagirker hemî hêzên neyar û di nav partiyên di nav hêzên me de jî ew hêzên neyar kom nedibûn ew qas bi mehşereke mezin dijî prosesa serxwebûnê neradivestiyan ew xıyaneta 16 Oktobr ew bêrewiştî bêxîretî bê nirxên însanetî ew kiryara xıyaneta 16 Oktobr çê nedibû nexwe tê hatiye femkirin milletê Kurd milletekî mezin e milletekî Kurd milletekî xwedî hemî nirxên însanetî in hevalên hêja hûn aha bi armanceke geştîguzarî ne polîtîk
نه تشتیدن به تنی آرمانجا که کیفی خوشی و گشت گذاری دنیا بگرن کی جان ولات دیگرن بگرن اگر وقتا و ولات کی دا انسان مروین که کردان و کردستان ناستکن ببینن هم بیجن ام کردن و باخفن هونه ببینن همی دریج بو و وکرن اوین که دنیای دا کردان ناستکن جملتی ما حزدکن جبر که دنیای دا جملتی ما کس ضرار ندیدیه لملتی ما هر کسی ضرار دید جبر بیه که شانسه که میمزن هیه ملتی کرد دکاره هر فکرین دجوار هر حضرین زحمتی هر ریبازا جیانا خوش دهندری خدا جیانا خدا پیش بخینه او بکه ویژه او بکه موزیک او بکه هنر تخه خدمت انسانیتیه دا ملتی کرد قاسی هنرمندی خواه قاسی فیلوزوفیا خواه قاسی چاندا خواه ده همان دمیده ملتی که عقیده چه جارانج کس نترسیه ملتی کرد ناترسه ناوی ملتی کرد ده همی ویجه دنیای دا ملتی که به درسه ملتی کرد به تنیش تشتکی ترسه جی خرابی کرنی ملتی کرد ناخوازه جی کسی را خرابی بکه در روح در اخلاق در خوینا ملتی کرده خرابی خیانتکاری قحبتی دجمنتی ظلم تنیه اگر هبه جی جدر واجی علی داگر کرن هاتیه نامه حوالین هجا جا بالا خوابدن و دنیای دا کردکی پرور کرد پروره که دلسوز دیتیه که دجمنتیا خلقی بکه و کرد پروره که دلسوز دیتیه که دنان خلقی تا جاوی هبه و کرد پروره که دیتیه ده دیروکا کرده دا آخا خلقی تا جاوی هبه ویروی حواله که پرشخوش دی گوت ده سر زمان ویدیوی که پرخوش بلاف کرده بو قد بالا من نکشند و حتی نا براسی سپاس دکم رزدار ویمان خان گوت بول هولیر به سالان آسوریان دیجین به سالان ارمنیان دیجین ترکمنا دیجین به سالان او پیکاتین اولی و نتوی یعنی غیر ملتی کرد دیجین حتی نها قد یک دو پیب کردیجین زانن ما تجاره نگوتیه چما ما دجواری نه در نخستیه که ملتی دن اولی نقبول بکن ما دجواری در نخستیه که ملتی دن دناف سر آخا مداجی مجبور پیوستی بن محکوم به زمانی مفیر ببن میزکن حوالن هجا چه ملتکی رکوپک چه ملتکی خوشک همی خوشی و خورندی و فضیلت انسانیتی ده گیانا خدا ده پارزه باشه چما او ملت بندسته چما او ملت قاسی ملتین نیبوینینن او ملتین که نیبوینینن چما قاسی من خودی مافی دولت بنینه به بفکرن حوالن هجا و شوی به صدان به حضران برنامه ده سوسیال مدیایی دا چه دبن ایجا چه برنامه این خراب کرید نجات پرستی به اخلاقی چه خاص برنامه چه دبن کس دا این خواجوانا در ناخینه لی نیارن جن هندری ما اوج در وی ما وقتا ما ملبر بی آلا پیروز بس ما حتی نها اوقات به ساعتا سکر ما یک ملتکی برجیر نکر ما یک دولتکی برجیر نکر حقی مجی هیه او ملت او دولت اینکو خیانت لما کرنه حقی ما هیه موان برجیر بکن لما نکریه ام نرخین انسانیتیت پاریزن لی کمه پاراستنا نرخی انسانیتیه پاراستنا نرخی مروایتی تریناکه جبر که امزخواه خودی همین نرخی مروایتینن لدنیا مخابن وصانینه دولت هری مزنجی پرجاران لگور نرخی مروایتی تمنا کرن وچاقی ام مجبورون لگور یاساین بی دنیای جانا خواه ساز بکن بله ام نرخی مروایتی بپارزن لی جبوک ام بقاربن نرخی مروایتی پارزن دوی ام کردایتی پارزن ام زمان کردی ام ملتی کرد و ام آخا کردستانی گره پارزن جبوی چه لازم به دوی بکن وقتا ما دست آویتی کریاره باور بکن شخواده خدمت ملتی کرد همان دمیده و به خدمت انسانیتیه خدمت همی اولان خدمت همی بیردوزین دوستی دلسوزیه حوالین هجا نها امی پشتی بی اخافتنی که ام مجبورن یا بیجن جبر که ما برنامه که رکو پیک چکر برنامه که تیجی فلسفی سیاسی دیروکی بدلسوزی و برنامه که چکر آرمانجا ما او بو هیزا رامانا نتوی کرد
لدياسپورا چاوا وره بحث کرن جبر کو مافی همی ملتان هنن جی عربان ترکان همی ملتان ارمنان لأوروپا لدياسپورا دناف شرطین دموکراتیک ده مافی خوین روایت پارزن و لوبیاش قرار چیدکن ملتی کرد چما جوی مافی yani bihpar bebe ligor wan milletê Kurd ji hemiya zêdetir maf dike ku ev mafê xwe lobiyê mafê xwe diasporayê mafê xwe 3 milyon 4 milyon milletê Kurd li Ewropa heqê wan û mafê wan li ber yasayên dewr û yasayên dewletên Rojavayê da biparêze em her tişt berdin bi tenê mafekî me heye li Ewropa zarokên me hevdinas bikin zarokên me bi zimanê xwe perwerde bibin zarokên me madem em perêvî didin bi zimanê xwe ti baxçê zaroka da werin parastin zarokên me bi kultura xwe werin naskirin dawetên me jiyana me şîna me û şahiya me bi kultura me were çêkirin ev yek ji hemî milletan hatiye parastin بۆچی وەختە ئەم خودی دەردکەون هەمی نەیارن ناوخوایی و نەیارن دەربەیی چما بۆ me problem derdixînin eva jî pirsgirêkek mühim e ew dixwazin em karê xêrî nekin ji ber ku hîn bûne dira milletê Kurd de caran însan bi navê îdeolojî yani bîrdozî bi navê millet derkeve rê dest bi tekoşînê bike piştî demekî pişta xwe bide dewletekî û îcar berdama wî dewletî berdewam bike ev sistemekî pirxeter e lê mixabin 5 sale ev sistem di cihetiya Kurdiyetê dike hevalên hêja gelek hêzên me gelek kesayetên me gelek nivîskarên me hunermendên me mixabin sed car mixabin têkiliyên xwe bi dewleta ra wexta çê dikin berjewendiyên milletê xwe nagirin pêş xwe eger berjewendiyên milletê xwe bigirin pêş xwe her devlet berjewendiya xwe li Kurdistanê heye boçi ew dewlet ji bo parastina berjewendiya xwe be jî li Kurdistanê ji bo Kurda xizmet dike boçi şertekî heye eger em wek însan wek kes yan wek partî hezbekî wek hezbekî wek rexistinekî wek saziyekî eger em berjewendiyên milletê xwe negirin pêşa xwe em berjewendiyên xwe şexsî yan jî hizbî bigirin pêşa xwe her dewlet mafî heye te bikire û dikireş ew hîn bûne milletê Kurd ji ber ku neçare milletê Kurd ji ber ku ji çar alîvan hatiye dorpêşkirin ew hîn bûye ku rewşenbîr nivîskar hêz hezb evana mafên milletê xwe li erdê bêlin ji bo mafê xwe em bêjin bi awayekî cesayetî bi dewletekî re bikin yan jî bi gelek dewleta re bikin em viya nakin em ê nekin ev ala pîroz ev roja pîroz di me de nirxên însaniyetî çêkiriye ew nirxên miroviyetî ne tenê Kurdiyetî ye ew nirxên miroviyetî hevalên hêja ca bifikirin Kurd çi dixwazin Kurd dibêjin zimanê me xweş e em zimanê xwe biparêzin Kurd dibêje çanda me çanda miroviyetî ye em çanda xwe biparêzin Kurd dibêjin di civaka me de gelekî mezheb bawerî ol û pêkateyên din henin hemî bijîn dibêjin hevalên hêja ka bifikirin dünyayê de dewletek wisa heye Kurd dibêjin di nav welatê me de çi qas ziman û zarabên din henin hemî bijîn baş e çima ji bo vî astengî were derxistin ji ber ku milletê Kurd milletekî bi rastî milletekî şaristanî ye milletekî exxwedî rewişt e ew millet eger dewletekî ava bike ew bibe mînak ji bo dinyayê bi rastî îro hewlêr mînak e ji bo dewrîberên hemî welatan hûn biçin hewlêr hûn biçin duhok hevalên hêja hûn ê bibînin ku İstanbul Ankara Tehran Şam Bexda ne welat e ji ber ku di wan bajara da tehdayî heye zulm heye nijadperestî heye di welatê me de tune ye Mesûd Barzanî berê çend meha xaftinek kir got belê em dewletekî serbixwe dixwazin lê ew dewleta me ne tenê dewleta Kurdî ye heta got dewleta Kurdî jî nîne dewleta Netewî jî nîne dewleta niştimanî ye dewleta axa Kurdistanê ye wate çi ye li ser wî axê kî dijî ew dewlet yavî ye madem Türkmen dijîn dewleta Türkmena ye jî madem Asûrî dijîn dewleta Asûriya ye jî madem Ermen dijîn dewleta wan e jî lê ew dewlet ew ax Kurdistan e navê niştiman Kurdistan e 12,000 sal ew welat heye
او ملت سر و آخر دجی وچاقی او دولت وقتا خصاص کر و دسالاتریا خواه دموکراتیک دسالاتریا خواه آزادی خواست و مروف پرور لسر آخا کردستان چه کر او دو به میناک دا او دولت دایوربر ظلم لسر خلکی نکن ظلم لسر پیکاتین خلکی نکن حوالی نجا لورتا هولری کلیسه هیه ویروی مگوتو بود هولر سدی نوت مسلمانه لی هولر او کلیسه جخواره کریه دست نشانه ناوندی وقتا اون هولر خواهنده دکن یا جون یکی دیگرن تلفن یکی دکن جواره بجه کاکا میزه که لورا کلیسه که هیه لبر کلیسه لدنشکا کلیسه لپارا کلیسه تعریف دکن پیوا کلیسه دل هولر سدن جار جه آلی ملتی هولر تبرافترن aynı tişli dohok jiyosaya, aynı tişli Ahmet jiyosaya. Paşa, milleteki vussa dilsoz, milleteki vussa dilvan, çima bir devlet be. Havali neca. Ev kiryara ku beri saatek hatiye kirin. Dınav sedan bernameyende. Bernameye heri nerm, be hakaret, be dijminti, boç bernameme vera asten kirin. Nexwe, ava buna devleta Kurdistan'ı da. Gelek hezin reş, hezin ku gayri insani, hezin ku zulüm dikin, hezin ku anfala dikin, hezin ku tunduji u jenosita dici mürüvveti dikin, nerahat dibin. Jiber ku devleta Kurdistan çebe, rojlata navinda dest bi mirovbûnê dest pê dike. Hevalên hêja, ca binêrin dîroka Tirkiye, 100 sal mêze bikin. Hûn ê di 100 sal de her 10 sal carekî darbeyekî eskerî kuştin, zulüm, wendakirin bi 10,000 bi 100,000 Kurd û ne tenê Kurd jî hem Müslüman, hem sosyalîst, hem insanî demokrat tên qetil kirin, zulüm kirin. Hevalên hêja, tenê 12 îlon 1980 da 10,000 insan 10,000 insan jî işkence sistematik derbas bûn ji vana bi hezaran seqetman bi 1000 hatin kuştin. Tenê sala 1995 da hevalên hêja di nav 2 sala da 19,000 Kurd hatin wenda kirin. Hûn dizanin Hafız Esad di bajarekî da şevekî da 20,000 insan jî ortê rakir. Hema, bajarê Hema. Hûn dizanin li Amedê di sînemeyekî da bes ji bo fîlmekî Kurdî 500 zarokên Kurdî hatin bi can hatin şewitandin hevalên hêja. Hûn dizanin li Helepçe bi şevekî de 5,000 zarok hatin kuştin bi kimyevî bi silehên bi çekên qedexekirî. Hûn dizanin hevalên hêja li İran mêrik bes gotiye xortekî li hepsxaneyê dayika xwe re name şandiye gotiye bila Hezretî Ayşe de parêze. Em jî dibêjin Hezretî Alî de parêze, Şahê Merdan de parêze. Xelk tiştî din dibêje. Ew dibêje em bêjin li gor baweriya Xristiyanî bira İsa be, li gor baweriya Êzdiya em bêjin melekê Tawuz be. Herkes li gor xwe pîroziya xwe parêze. Baş e, çawa dibe li ser peyvekî Hezretî Ayşe tu insana îdam dikî. Gencekî îdam dikî, bidar vedikî û hîna malbata wî nizane jî. Hevalên hêja royî bi dehan Kurdên me li Rojhilata Kurdistan ji aliyê dewletê Îrana bi rastî wehşî tê darbekirin. Baş e, dewrberî me dirindenin hevalên hêja. Bifikirin hûn daristanê da xanîkî çê dikin, wela xaniya we jî tune, çadirekî çê dikin, dewrberî we gure, dirindenin, marin, xiltekorin, her tiştin. Hûn ê ça bijîn. Di wî çadirê de hûn çawa bijîn. Hûn her ro tiştekî wenda bikin. Yan hûn werin kuştin, yan malbata we, yan zarokê we. Hûn mecbûrin ji xwe re duwarek çêkin. Ji ber ku ji dirindeyên hewa xwe rizgar bikin, hûn mecbûrin banîkî ji xwe re çê bikin. Ji ber ku hûn ji ser mayî nebirin, hûn mecbûrin sîstemek çêkin wî xanî germ bikin. Dewleta ser bixwe, ev e. Tiştekî din nîne. Heta wexta we dewleta ser bixwe çêkir, wî çaxê hûn dikarin wan dirindeyan ew kûviyan hinekî ehîl bikin, perwerde bikin û ew hûn wisa perwerde bikin ku ew zirar nede xwezayê jî. Ji ber vê yekê dewleta Kurd, avabûna dewleta Kurd di heman demê de Rojhilata navîn de destpêka şaristaniyê be. Hevalên hêja. Bifikirin ew neyarên hundirê me û
دربایمه اوی که بجن دولت نتوی خرابه اوی که بجن دولت نتوی فاشیزمه اوی که به ناوی کردهاتی دجاتی دولت کرد و سرخوابنی دکن اوی که کرکوک فروتن اوی که به تبی ایران دجی پشمرگه کردستان کمپلو چیکرن اوانا بفکرن حوالین هیجا دناو ملتکی هری خوشک خورند خودی فاضلات خودی انسانیتی خودی اوین جنوی ملتی درد کبن نانوی ملتی دخن پس تخواد درندیان دند ملتی خرا ظلم دکن باشه کی جان نرخه کی جان مروایتیه ایمه دولتا نتویا کرد مروایتیه جبر که نتویا کرد مینا روش روناهید ده حوالین هجا نتویت دو شکله یک لسر آخا خواه یک لسر آخا خلکی لسر آخا ده هر تش بوته پیروزه ام نتویتی آخا لسر آخا خواه چه دکن جبر بیه که او اول و پیکاته و باورین که دناو آخا کردستان درکتنه قط یکی پاشورو نبونه حوالین هجا مسلمانین کرد منورن علویین کرد منورن یارسان ازیدی خریستیان همی اول و کسی که نه خودی اول دارجی لکردستانی روشن بیرن روناق بیرن تجاهتی هف ناخوازن حتی جدورو بری دولتی وان ظلمکی نیه او تجارا ظلم وقت چاره نست نافکرن باشه چمام نبن دولت حوالین هجا امی و شوی زیده درج نکن لی چند خال هنن امی بانا جبو بری برنامه می بری ساعته که هات بو علی کی هات ام جنزانن لی پشتی 10 دقیقه 15 دقیقه سوندا او برنامه می زنگین هات فاصل کرن ادی گلی کرن ادی خیانتکار کتن دوره ادی نیار کتن دوره ادی داگرکر کرن کی کرن والا çünkü em nasekinin jiyana me bi sertan çênabe eva nivîsekî hevalên hîza rênivîsa me ew e rênivîs çarenûsa milletê Kurd e bê milletê Kurd bê viyana milletê Kurd em nikarin wek însan bijîn wek mirov bijîn em nikarin wek Kurd berdewam bin û her tişt berdin em nikarin nifşa milletê Kurd berdewam bikin mafê me yê reva ye ji bo berdewamkirina milletê xwe ji bo berdewamkirina malbata xwe bajara xwe bajarê xwe ji bo berdewamkirina kultura 12000 sal kes destê me were emî bikin bira kes xemî nexwe em ê tenê naxivin em ê bizav yani me got bîrsazî û bizavsazî bi hev re bikin çi jî me were xwestin emî bikin bira rayedarên kurdistanê jî vira jî guhdarî bikin em ji were tiştekî têşnîşan bikin mêze bikin me îşev tiştekî xêrê got hat astenkirin êdî bifikirin em mehkûmin Kurdistanê azad bikin em mehkûmin li Kurdistana viyaneke siyasî û îradî ava bikin yani dewleta Kurd ava bikin ji ber ku ev ax qedîm e ev ax bi bereket e ev ax zengîn e ev ax kûr û dûr e û ev ax bihişt e çawa em bihişta xwe radestî dirindeyan bikin û ser ziman me tiştek negu hevalên hêja emî rojekî behsa zimanê Kurdî bikin zimanê Kurdî di dünyayê da per kêm ziman henin qasî taybetiya zimanê Kurdî hebin tenê tiştekî bêjim zimanekî sê zarava eslî heft yani resen mezin heft zaravên bingehîn û çil diyalekt û devokên zengîn di axeke dünyayê da tune ye yek ziman bişî tune ye hevalên hêja û ev ziman û zaravan her yekî li ser çandekî şîn bûne hûn hinek lê bikilin hûnê dîroka felsefetê ra bibînin hûnê dîroka bingeha olên dünyayê tê de bibînin ji ber vê yekê em ê niha hevalên ku dixwazin em ê hêdî maf bidin hevala jî hevalên hêja tevlî bibin fikrê xwe bêjin mijarê me zelal dikim û dema wetê yek me behs kir hest hizir û ramana netewî çi ye ew pir mîm e di du em bîrsazî yani tewrî û bizav yani aktivîtet yani pratik ji bo pêşxistina
نتوا هزا نتوی دا چه رول دبینه سه رولا دیاسپورا کرد چیه 3 milyon 4 milyon Kürt li dünya li Avrupa dijîn pardon li Avrupa dijîn ev Kürt ji bo çarenîsa milletê Kürt û bi taybet prosesa serxwebûna Başûrê Kurdistanê da dewreke mezin dibe bibîne û ya dawî jî bi taybet Kurdîzm û antîkurdîzm çi ye çima ev pêncî sala di hundirê me da bi zava netewiyeta dewletî netewiyeta rizgarbûnê biborin netewiyeta sazkirina dewleteke serbixwe ji Şêx Ubedullah Nehrî heta Qazî Muhammed Nemir Pêşeva Qazî Muhammed Nemir û Mele Mistefa ev rêbaz sed û pêncî sal çawa hat û niha çawa dibe yekem car bi kîjan modelî ve dijî vê bizavê yani dijî Kurdîzma yani antîkurdîzm dijehetiya dewleta Kurd çima di nav milletê Kurd da ew qas hat xurtkirin bi kîjan avayî ew partî ew hizbên ku ew qaşo xêrxwazên ku ji bo azadkirin serbixwekirina millet û welatê Kurdistan derketibin rê berî çil salan çawa dibe îro bê ku şerm bikin bê ku hinekî aliyê xîret exlaq û felsefeyê de xwe lê bipirsin çawa dikarin vekirî bi devê dijmin va bi devê dagirkeran va heman tişt bêjin milletê Kurd dewlet navê ji bo vê yekê ez niha mafê axaftinê bidim hevala piştre mijarê carekê din ji bo ku hevalên me bibîr bînin ew axaftina me ku berî saetek me kiribû ez ê kurte çîroka wî behs bikim ji we re yani ev têgehên ku me behs kir şîrova wan bikim em mêzekên kîjan hevalê me hazir e erê em ê ev kek Ehmed heye ez sebir bikin hevalê min ê hêja kek Aladîn heye û kek Hişyar heye ez berê her tiştî silav rêz ji bo hevalan û kek Hişyarê ve em dest pê bikin kek Hişyar û paşî kek Aladîn û kek Ehmed jî heye kek Aladîn ez dibêjim dû kek Ehmed tu qise bike tu ji ber ku te civînê rêvebir evî tu dikarî belkî baştir ji bo me ji bo hemî hevalan pêk ve saz bikî em li bendê ne bi îzna Xwedê mamoste Hişyar ew tevlî me bibe mamoste Hişyar gelo hûn amade bin yan amade nînin çima min ji we re şand kek mamoste Hişyar çê nebû mamoste Aladîn keremke me ji we re şand înşallah ew çê be hûn ê biaxivin hevalê din jî yên ku dixwazin tevlî bibin çima çê nabe ev du heval îro çi dikeve me îja kek Aladîn carken te biceribînim ya xêra xwe bikeve bizavê wê bername me bizavê Mamoste ez rastî êm ez gelekî babetê me rêvebir û ez îja dixwazim bira heval beşdar bin te çend cara israr kir ez gelekî westiyam jî mixabin çawa wekaneka ez em tariyê de hiştin vîdyoya me jî werê tariyê hiştin gelê hevala lê belê em ji hêviya xwe dûr nakevin xem em ê nekeve rêbaza xwe doza xwe em ê jî baştir çê bikin bo navê em li vê derê Erê ne xem nexe yanê em ê rêbaza xwe şopa xwe em ê ranewestin hûn bira qehval biaxivin lê em karin wek te got sibê berfirehtir ji wê xurttir em ê bikin madem dijberê me henin dixwazim em jî gora wî hawî organize bikin tamam bira Kurd serserimi serçavimi tamam em keremke berê spas dikim û yani gotina min dawî ev ez bêjim careketin eger çêbû tu dikarî tevlî bî kek Aladîn tamam em ê vî karê xwe Belê devam belê bikin ez ê nahinek şûnde belê bas bikim ew her du sazî he çawa bûn yek
çava بله xebateki çetkin ez viyajı vekim çünkü ev neyar سعد ku vakta xemgin dibin hı, biraz zêde xemgin hı. bin. Tamam Brahim? اره یعنی راستی جی خویا بو انا که محمد آیدن ده لما گوداری دکه او بخوش تکنیک باش فهم دکه یعنی اوید تشتکی نه نورماله و تا فیسبوک یکسر قدخه کربا یا دیجبریا و نکری فیسبوک اویا هنه کی به شکل کی تکنیکی ویدیو راوستاندن Evet. ناهیلن yani nahêlin xuya bibe. Ev jî bi Tamam. zanistî dikin. Belê. Em zanın. Evet. Spas. Belê. Belê. Eval Hûn hicab dewam ez bikin. rica dikim heval hicab ya qeyd bikin. Ev axaftinên me qeyd bikin. Ev tiştên dîrokiye ji bo ku ney ji ortê rakirin ev ya qeyd bikin. Spas dikim Belê. Brahim min em Dem başî baş. Zor dikarin spas. mamostet we bikirin. Belê. Serçawa. Serçavê min. Gekir şer. Gelo mijwara şant. Hûn dikarin biceribînin. Li benda wenin em. Gekir şer. Eger pêk nehat em ê carekin paşê biceribînin. Hevalên dirêzê de ne em fikrê wan bigirin, hizdirên wan bigirin bir ew biaxivin û paşê jî em ê dest pê bikin. Herhalde ihtimal dibe ku di telefona yan jî di înterneta kekişer de jî problem pirsgirêkek hebe em li bendê ne eger were girêdan baş e. û ez hevalan rica dikim eger hûn dikarin vî bernameyê qeyd bikin ew pir baş be. Tamam kekişer tişnabe em ê paşê berdewam bikin. Na heval em kek Ehmed digirin na. Kek Ehmed em kekişer tu raweste em ê carekî biceribînin. Dawî de dikarin niha kek Ehmed derezê de ye bira biceribîne em bikaribin axaftinek bi kek Ehmed re bikin. Ehmed Baker Kurdê me yê Efrînî bi rastî berê saetekî tiştekî pir xweş got. Got êdî em gere ji axaftinê derkevin bikevin qada asta jiyandinê yanê bizavê. Kek Ehmed gelo tu dikariyan problem heye. Îro pirsgirêk çima heye em ê vêya başiyên bin. Li vir dixwazim agehiyek bidim hevalek me teknîkî bi me re qise kir. İhtimalek mezin e dibe ku me digot belkî Facebook vê astenkiriye nexêr ew neyarên hundirîn û neyarên derve ji bo ku ev bername me were astenkirin mijarekî teknîkî bikaranîne. Çi nebû ez careke din kek Ehmed biceribînim. Ehmed gelo tu dikarî tevlî bî problemek heye. Eger tu ne em ê paşê berdewam bikin. Ez çend cara hevala gazî dikim heval dikarin tevlî bin. Em ê hevalê Firuzan heye erê kekî Firuzan em ê tevlî bikin. Eger kek Ehmed jî nekaribe ev jî nebû. Çima nabe? Tara dişinim caxira xwe biceribîne şev baş hevalekî bi sene erebî nivîsiye rêdûr wilat. Kekî şer gelo tu dikarî mixabin em diceribînin em dikarin hevala girê bidin. Yani çima nabe ez nizanim. Telefonda problem heye ême de problem tune. Eger tune be me çend cara qet hevalekî çênebû me ceriband mixabin çênabin em ê bi xwe bername xwe hinek dewam bikin û paşê sibê em ê careke din vî bernameyê çêbikin hevalên hêja. Hûn dikarin sibê jî tevlî bibin.
لبی دریم چند مجارن کن بحث بکن و مجارا خواه داری خلاص بکن و جبر کو برنامه که براستی تیجی بو برنامه که براستی خورد بو و هات استن کرن لی امی بردام بکن من لبی بحث بکن ما گوتو یک هست هزر و رمانا نتوی چیه من مناک تابو بو مناک هست دکاره همی کرداده هبه her Kürt خب millet Kürt milleteki hestiyare Kurdeki esker em bijin eskeri Irak be eskeri Türk be eskeri kid be birab be carzera mezet kin videoda parvet kin eskereki kilameki perkaş Kürdi dibêje yan jî em bijin polîsekî memûrekî dewletekî û Kurd waxta kilameke Helepçe dibîne dilê wî dişewite wek Kurdekî evane hestin netewînin hest bingeha însanî ye bê hest mirov çênabe li ser wî hestî eger hizra netewî çênebe hest bi tenê serê xwe nikare tiştek bike hizra netewî jî daha xwaza dewletbûnê ye daha xwaza ziman millet ax Kurdistanê ye waxta tu însanekî da hest û hizir bikî yek ew jî perwerde ve çêdibe wî çaxî ramana netewî çêdibe ramana netewî bizav e ji bo milletê xwe nexwe em dikarin bêjin hest ji bo bizava netewî yanî ramana netewî motor e fikr e hizir e paşê hizir biborin hest e hizir ewî hestê rêkûpêk dike ez çi difikirim ez çi dixwazim pirsgirêkê min çinin wek millet çareserkirina wî çi ye paşê ew bêrsazî çê dike yanî tewrîk ji bo milleteke çê dike waxta ewî xist bizavê yanî hest û hizira te di jiyana te de desthilatdar bû tu êdî xwedî ramaneke netewî hevalek din daxwaz kiriye em mêzekin kê ew heval erê tek Aladîn derîkê carketin gazî kim gelo îro em hevala nikarin girêdin nizanim çima çend hevala ceriband girtiyekî çênabû tiştekî pir ecêb e tişnabe em ê wek me gotiye em ê hinekî kurta çîroka vî bernameyê behs bikin û paşê pêşa me de dem heye zeman heye û em ê vê dema xwe bikar bînin lê tiştekî tenê bêjim yek jî neyar yan jî yar yani dost yan jî dijmin ferq nake herkes bira bizanibe milletê Kurd êdî milletê berê sed salî nîne ne dünya berê sed salî ye ne jî milletê Kurd milletê Kurd dadayekî mezin dît zulmeke mezin dît sed sala bîst ji bo milletê Kurd bû dojeh bi tenê sed salekî de ji milyonek zêdetir qurbanî me daye ew milyonekî Kurd ji bo çi qurbaniyê çi bûn evana ji bo çi me ev da çima axa me bû cî bo asîmîlasyon ket gihanê me çima bi milyona Kurd ji Kurdbûna xwe haynînin bê agahiya milletbûna xwe dijîn çima bi milyona Kurd ketin diasporayê eger em van pirsyaran bibersivînin wî çaxê em ê bibînin ku pêşa me de erkekê mezin ya erka netewî heye ji bo wî jî em ê hewl bidin em ê fêr bin em ê xwe pêş bixînin em ê zimanê xwe em ê zaravên xwe pêş bixînin em ê zimanê xwe ew zimanê me ye ku bi rastî ji bo felsefe ew qas zengîn e ew qas xwedî derfeta ye hevalên hêja waxta em zimanek dibêjin bifikirin hûn tenê bi kurmancî dikarin felsefe bikin hûn bi tenê kirmanckî dikarin felsefe bikin hûn bi tenê soranî jî dikin bifikirin hîna zimanekî ser hev di nîne bi beşeke zimanekî xwe em dikarin felsefe pêk bînin erê hevalên hêja Ahmet hevalê Ahmet carek din ez biceribînim hevalê Ahmet ev du cara sê car ez diceribînim nabe çima gelo yani problem de alî me daye hevalê din jî min ceriband qetiyekî çênebû bi tenê carekî kek Aladîn derket êdin derneketin bira hevalên hêja em ê derengê jî em sibê bernamekî rêkûpêk wek dubarakirina vê bername xwe em ê çê bikin
حوالین هجا بخوابن از نکارم قطعا هشیار که کشر جا کردن گازی کن هلا چواد به یکی شرده ایجا بجاری بینه واره لبن داتمه حوالین دنج دخوازن دکارن تبلیبن herhalde Cenab-ı Heval neca gelek dereng bû em ê xwe amade bikin sibêra ew bernameyek ku me îro behs kirî em ê niha îlan bikin ew mijarên me ji bo sibê derbas dibe her hevalek dikare xwe amade bike sibê em ê bernameyekê dewlemend û tijî em ê çêkin سلااو ڕێز ez Silav nehazir bûm jî lê dîsa jî tişnave problemek heye lazim ez bivêjim hevalên ji teknîkê fehm dike aneka di nav me de kekê Muhemed Aydin e dizane ew rastî jî teknîsyenekî gelek baş e kek Muhemed Aydin eşter bêjim ana dizanî problemek dinê çêbûyê kekê Zeynel Abidîn weşana wî tê ser krônîka min taybet yani ana kekê Zeynel Abidîn weşanê dike wexta ez diherim ser yani krônîka xwe ew bi xwe weşana wî zindî li ser malpera min xuya dike li vir tiştek heye yani tiştekî ne normal heye û hevalên din biner nikarin kamera bistînin bes ez karim bistînim ev tiştekî ne normal e yani ev ne tiştekî normal e kek Muhemed Aydin hêvîdarin tu telefona xwe bi kekê Zeynel Abidîn re danûstendiniyê bike ez ê telefona te ya jî li ser Messenger taybetî bi hevdûr tê kevin peywendiyê hinek agahdariya bide kekê Zeynel Abidîn tu ji me re bibe alîkar ji ber ku xuya dike kekê Muhemed Aydin tu zanî çi ye kekê Kaniyado navî wî navekî wî dinê hey Kaniyadoyê ew ji li Almanya dijî û mühendisekî teknîkî yani ew gelek ez bi salayê ez û hevdûnas dikim yani li vir problemek rastî müdaxalek heye kelî hevala yani vî tiştî werê sivik nebînin ji ber dijberê me yani ev hizir pir tehlikeyî yani felsefe îdeolojî îme îdeolojiya me ne îdeolojiyekî qalib e eşk e teng e ême îdeolojiya me yani eger em bêjin îdeolojî felsefe felsefa me niştimanî ê baş e em niştimaniya çi ne niştimaniya Kurd e Kurd çi dixwaze azadiye dixwaze dijberê te jî bi neazadbûniya te ew azad dibin yani dema ge em bindestin ew azadin bi çî me azadin bi mal û milkê me azadin bi serweta me azadin loma destê wan ji vî mal û milkê me nabin îjar hinek bi navê Kurdî tên pêş hinek bi navê dewletên tên pêş lê kok giştik dibin yek merkezin vana organîzenin camêra vana profesyonelin giştik akademînin em jî lazim rastî em ji xwe re werin mistaweya wan ge em karibin berxwe bidin yani berxwedan ne were rehetiyê ji ber vî havî keke Aydin Muhemed Aydin dîsa dubare dikim tu sibê bi kekê Zeynel Abidîn re peywendiyê dîne ez ê telefona te bixwe Vira tiştekî bêjim tenê tiştekî de hinek tevlî te nebim evana bihêznînin vira evana pir zayıf in eger bihêz bana pir evana ana ev bernama me eger hatibe asteng kirin bawer bikin me gihîştin armanca xwe evana na ez belê ez bi te re cara yekemek ku ji her aliyê dünyayê û Kurdên ki qet jiyana xwe de hevdûnas nekirine cara yekem tên bi sedan kes bê şer bê heqeret bê dijwarî herkes fikrê xwe dibêje
و دناو وان سزران دا یک فکرek derteke ve و herkes de bize bizav. Manav çiye? افترسه He. تمام İşte ev اريد ترسه demek. لإيه مقابلي ما بنا كيكي زين المقصد ام نجا موردكن لأم جرك شبكن يعني قلتلك ما هي بيشاجي هي دبيجي اگر دجمنيت بو كيتجي بيلي نكي سردر باسنبه بحسبينه كركم حسابي بكن Em hesabı جاميرا bitecek لسر aladin. Em hesabı muhammekliye boyu em hal bir derine. Em ismi بله bernamek düz çekin. Mamusteme ev tekniki hal bike. Bavar اري bike. Em evi bahoza nergizan tekın rejabet dünyayı. Milleti Kurd nergize. Nergiz de راست dünyayı da haşiktirin çiçeke dınav zibistanı da beni zinara da dikare bizi. Hemin بله çiçekin dünyayı dikarın tınebin nergiz tınenabın. Em hezeki بله mezinin. اسپاس دکم راست مثلا بو حوالا جی راست يعني جخوا دلسوزي جي هيفي باوريتي وقتا ملتك هيفي باوريا وتنا بهر تشي خواندا كريه او yani راست ام زانن ما الطالاني ملتك نخستيه ما استريجاي لما فو حق تكسكي نخستيه alabraz خلكي tek دنيا bizim هاتيه tek Aladin ازاديه ev ما tekniki بله jitu mamustara bize anha penşeş kesebun مم. havali Redur havali Ahmet havali مم. Hişyar tu min hemiyan davet kirin naha davetiye اري jnate ez düşünüm naçım اري mamust teni ete hat تمام yani اره جبرچه ناویتا هاتی یکسر چاوا چه وی مفهم نکر ناویتا هاتی کتی دسر لیستامه yani ana ka wek ez vê weşanê dikim werê tê xuya kirin nizanim yani ve Amerika zan ez tu yekin bu navi rast gotire em yekin rast ev tiştekin rast em yekin ما به هزار انسان آنیه یک حوال این هجا ما دوست هازیین کردی آنیه جمع ما اوا اف نتنی یک بونه که بسیطه اف یک علادین وان براستی آلیه بزاوی دا آلیه تنظیم دا گل خدمتی مزن کرنه جیانوان دو بیدا چیه ای مجی ام آلیه توری دا اجا بونای ما ایرو گوت بیرسازی و بزاف سازی تی جمع اوا براستی کلیدا سرکفتنیه ما کلیدا سرکفتنی گرتیه دستی خواه به ازنا خواهده امی ویریدا بشن بیمن خواشی ده برای من ame bi هره hevdûr alîkariya hevdûr em çareser bikin امی pirsgirêkê xwe بکن şeva min xweş û ji xwe re zêde nekin kul û derd هره ew jî من اوی xuya کو ye demekî ev hizra hinek tirsandin از hinek حوالا رجا دکم اوی برنامه قید بکن کمپیوتر خدا پر باشت به که على نتوجی و بتایبت که محمد را بشه که یادورا اوی قید بکه پر باشت به برای او برنامه نشه حتی هم چاره سریع گدن ببینن ana veya vê warê tam qeyd bibine be lê tamam birav jî ew zane neyse tu cem xwe jî veya wenda nabe zanim veya ji wan re zêde xuya yê derengiyê şevê yê û ew zanin îşê xwe zanin هره ya jî hêla xuya yê mamoste li vir problemek heye li vir vana heker cînin heker yani vana teknîkê gelek baş zanin anaka ev weşana ge em dikin ew yekser li ser werek wan heye ew bi xwe vê weşana me dibînin yani zanî kontrol anaka yani müdaxalek wan heye îjar ew ji xwe re vê tiştî ji xwe re ji bo xwe pêktînin werhansil em dû dirêj nekin sibê kala min re bêçî çareserî jêr çêdibe هره tê dîsa li ji xwe re wexta te weşana xwe vekir çima ew ê were li ser yani sayfa min vê xuya kirin ana normal ê hevalê hev çare seric bibînin tamam baş ez ê telefona kekê mamoste bidim te tê pêr peyve baş tamam ببینه baş خوشی hadi demata min xweş şeva رابرز min xweş امی حوالین sağ هجا res باز دکم tamam هاتن بجی کردستان سر بخواه بجین کردین دلسوز و داویا خیانتکاریه داویا آستنگیه داویا داگرکریه تنه ملت کرد وک باهوزه که نرگی بیرو که 12000 سال و به همی نرخ و قیمت مزن امروایتی و پیشکتیه به زمانه که زنگین به فلسفه که کور به دیروکه که درو دریج ملت کرد هر هبو و دی هر هبه بیمین خوشیده چاوی من ماچید کم حوالین هجا